أتينا إلى مدينة ام ji bo lidarxistina vê mîrîcana bangewaziyê ya bi navê Remezan, bawerî me dike yek hatimî bajarê xwe ji bajarê Reqayê. Di mîrîcanê de gelek babet hebûn wekî sirûdên olî, rêberî, şîret û xwendina Quranê. Wekî ku we jî dît, li dawiyê de babeteke pêşbirkan û xelatên binîx hebûn. Em ji Xwedayê mezin hêvî dikin ku ji me û we qebûl bike û deriyên xêrê li me û we veke. Em mizgîniyê didin xelkê vî bajarî ku ev serdan neya yekem e û bi îzna Xwedê ya dawî jî nabe. وەزارەتە ئەوقافê کاروانeke bangewaziyê bi navê Remezan bawerî me dike yek da destpêkirin. Ev karwan di navbera parêzgeh û bajaran de geriya û îro gihîşt rawestgeha xwe ya li bajarê Reqayê. Me ev kombûna bangewaziyê li dar xist ku tê de gelek babet, belavkirina diyarî û karên şahî, rêberî û manewî hebûn. Şîkir ji Xwedê re eleqeyeke mezin ji aliyê xelkê vî bajarê xweş ve hebû. Em soza wê yekê didin wekû, înşellah di rojên pêş de em ê kombûnên din û hevdîtînên nû li dar bixin.